Rêz û silav arasteyî hewa bin bînerên hêja bînerên kenalê Badîna Saet xweşhalî ve ve careka dî ji vanê me digel hewe nîn bû ve ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê hewa bernameyê êvara Badînan. Hêviya wê yekê ew babete di vê xelekê de me bo amade kirî bi bide cihê rezamendî hewa em bijê xizmeta hewayên berêz bigein. Azîzan babetê me yê vê evrûke dê yê girêdayî bê bi pişikdariya Kurdan di hikûmeta nû ya Iraqê de. Bo vê mijarê jî me mêvandariya zor berêz Elî Mistefa cihêgirê berpirsê malbendê çarê rêxistina Duhok kiriye. Mamosta tu gelek xêr hatî. Spas. Mamosta Akira em bihên û pisyar kein boçî Kurdan pişikdarî di hikûmeta nû ya Iraqê de kir. Li demekî de hate gotin eger hikûmeta Iraqê mercên wan bi cih neyînin ew pişikdariyê di hikûmeta nû ya Iraqê de nakin. Beşdarîbûna Kurda ya girêdayî bi wê seqayê yê siyasiyê yê ku Balê xwe bi ser hemî Iraqê de rakêşayî. Taybet jî piştî ew nakokiyê di berdewam ketine navbeyna Serokatiya Herêma Kurdistanê û navbeyna Iraqê de ke dumayîkê gehişte dergehekê daixistî ke renge ya Estenbal wê qonaxê de careka dî Kurd û û Iraq yan Kurd û her du pêkhatê dijî pêk ve bişên ê di Iraqê de beşdarî di hikûmetê de bikin. Lê ew Ew bûyera ya ne çaverêkirî ku kito pir Iraq rûberûyî şerekê xwînawî, şerekê metirsî bibîtin ku şepolên wî şerî li vê dumayîkê ji de Herêma Kurdistanê ji de vegirt. Ew jî ew yeke li dumahîka heyva şeş Iraq rûberûyî badekeka ya emnî geleka metirsîdar bû piştî grûpên têroristiyê bi navê DAIŞ. Axa Sûriyê veqetandî û hatî xwe di Iraqê de bi taybet jî di xîlalê 24 saeta de şiyayî bajêrekî wekû Mîsil kontrol biketin û bibîte di xîlalê 24 saeta bibîte hevsinûr li gel Herêma Kurdistanê. Ji vê rê û hêve rewşa siyasî li Iraqê roj bi roj berf alozî ve diçû. Roj bi roj Iraq berf paşerojeka nediyar ve çû. Ke nexwasime ew pêşrewiyên bi lez yê ku vî grûpê hinê yê terorîstî yê DAIŞ ke grûpekê yekcarî metirsîdar e, renge ji du aliya ve ji aliyê serbazî û ji aliyê darayî ve jî meztir bîtin ji grûpê terorîstiyê yê Qaîde. Şiya li xîlalê çend heftiyekan de sê parêzgehên Iraqê kontrol biketin û metirsiya wê rê jî hebû ke bişîtin Ew piştrawiyê tenê biçin dest bi ser Bexda jî de bigirneve. Ke pişt serdemî de mixabin min careke din jî gotî li vêrê li destpêka wê wisa ta dil qelem dan ke wa hinê renge givaştinayeka ya rastewxwe ya hêzên sinnî ye. Bişên hikûmeta ku wê serdemî nav dikir hikûmeta ya Malikî yan jî hêzên leşkeriyên Malikî wisa nav kirine ve ke bişên Ew xedr û ew zulmiya bi serê Sunniya de hatin ke berdewam ew tata azirandin ke pira wê sêxistîne di hikûmeta Iraqê de. Bu salêk tata ve kanê we henê hêzeka ya gel e, hêzeka texên xelkî ye, bi serpiriştiya hêzên siyasî yê Sunnî, bi serpiriştiya serok eşîretin yên Sunnî. Dumayekê jî de hindek grûpên dî bi navê Nexşbendî û navê hindek grûpên dî yên Îslamî lê mixabinî ve Rojevê ew diyar kir, ew hemî valahiyek bî, belku ew grûpê êkane yê baladest wî de ew jî grûpê teroristiyê DAIŞ bîye ve ke li dumahîkî jî de heta ev roj ke berdewam e metirsiyeka rastewxo ser aramî û tenahiya xelkê Kurdistanê jî dîte ve ke me sinûrekê berfireh bi dirêjahiya 1050 kîlometre taybet jî ew bi peywendî bi başûrê Herêma Kurdistanê ji xwe eger tu rojava jî bide li gel wekû Pişkeka ya ne dabrayê ji miletê Kurd, renge ev sinûrê hinê zîdetir ji 1300 kîlometre jî bîteve, kete li gel vî grûpê hinê terorîstiyê DAIŞ. Ew ê tenê bi çûna min nabêjim hokarê êka nebîye, lê ev ê tenê hokarek bîye ke hemî pêkhatên diyên Iraqê bi ji helbet jî bi jêr fişara Derekî ya Emrîka ke hevdem bû jî li wêrê ke hikûmeta ya Malikî kete di roja nûdxwê dumahîkê de serokatiya ya komarê hate hilbijartin. Di navbera serokatiya komarê û pêkînana hikûmetê de heyvek hate destnîşan ket. Wî serdemê de Devîd Kurd jî wekî her pêkhatekê dî li navbeyna bijareyekê de xwe bibîneve. Aya beşdarî di hikûmetê de bikin yan beşdariyê di de nekin. Eger beşdarî di hikûmetê de nekir aya hokarê piştî hinkî tê çi bin yan jî. Derencam û derhavê jî tu yê li piştî hingî dê çêbin. Yan jî armanca Kurda ji nebeşdarîkirinê de aye ev seqayet yet evrikê ket yet Iraqê de. Seqayek çendê têra wê re heye, çendekê saxlem e ku Kurd ew armancê dît ku li çarçovê stratejiyeta xwe de dana ke helbet me jî her Kurdekî de stratejiyeta du mehekî ew jî ragihandineka dewleta Kurdî ye. Aye ew qonaxa Iraq ketiye tê de, ketiye tu rojevê de. Yê harîkar e ku tu bişêyî ew armancê dêt me jî yê serkirdatiya Kurd de rabigihînî. Ten bêşik dîtina min hemî hatine li ser wêrê kok bûn ke helbet jî jêr fişareka Emerîkê, jêr fişara derdûrê Herêma Iraqê, Herêma Kurdistanê jî de ke debî Kurd eger armanc jî hebin belam we armanc e bi qonaxa piştî asayîkirina rewşa emnî di Iraqê de ke rewşa emnî melefek û badekeka êkcar ya metirsîdar bû ke renge biba hokareke şerekî berfirehtir û şerekî wêrantir û du mahekî jî nehatiba pawankirin, metirsiyê pê gelek mezintir bûn. Bi hindê jî Kurda li du mahekî de biryara wê çendê de ke debî di prosa siyasî li Iraqê de beşdar bin ji ber ku Iraq berdewam her me wisa navê li xwe dane ke em ne pişkekîn giriftê pêkhatê di Iraqê lê em rolekê karîger, rolekê çareserkirinê, rolekê harîkar Em bînîn bo asayîkirina rewşa siyasî li Iraqê de. Mamosta te behsê wan nakokiya kir ev ê di navbera Herêmê û Bexda de. Tu dibînî ku pişikdariya Kurdan di hikûmetan ya Iraqê de dibîte egerê çareseriya van nakokiya? Ev e ku pirseke bi rastî pêwîstî gelekê xwe rastiyanê heye li ser. Aye ew girêftê beriya niha me li gel hikûmetên dîfêkin yên Iraqê jî dihatine diristkirin her ji Ceferî bigire ta Ellawî ta heşt salên Malikî. Aya ev her salê tenê me kêşa me kêşeyek li gel eqliyeta ya îdaredanê bû yan kêşeyek bû li gel ser hindek post û menasiba û kîj bûst ber me bikevîtin dê şên pitir pirsa xelkê Kurdistanê çareser kirin. Ez bêjim dayîmen me pirsa me li gel hikûmeta Iraqê pirseka siyasî ye. Yani niha jî beşdarîkirina me ez nabînim beşdarîkirin dê pêngaveka xurt bû çareserkirina yên pirsên me yê di xelkê Iraqê de. Pirsê di xelkê Kurdistan de. Bi hinde jî eger xwe beşdarîkirinê jî em berê xwe bideyne. Yanî beşdarîkirina me vê neqlê beşdarîkirineka revok bû. Bi rastî ez wisa şêm û qelem bidem. Yanî eger tu biçî li beriya çar salan kanê me çawa beşdarî di hikûmeta Malîkî kir. Gelek ji ew şandê yê danûstandkar tadine Hewlêrê li gel serkirdayetiya Kurd rêşine xarê. Şandê Netewên Êkîtî seredana Hewlêrê kir ku gel Serokatiya Herêma Kurdistanê û gel Serokatiya Hevpeymaniya Kurdistanê wî serdemî de bi rîng dexwarê aya dê beşdariyê ket an ne. Yan jî hingî me çi proje çi bername danabû, me çi merc danabû ku em beşdarî di hikûmeta Malîkî bi dakin. Lê mixabinî ve ez salekî deme veke beşdariya me vê carê wekî min xwandî beşdariyeke geleka xav bû. Beşdariyeka revok bû, beşdariyeka neçarkirinê bû, beşdariyek bû li jêr Kartêkirineka derekî bû, beşdariyek bû jêr, yanî heta me dît li demjimêr du mehekê de Serokatiya Perlemanî rûniştina wê ya berdewamî xwendina ya ya hemî ew endamê yê çûne nav perlemanê jî dihate xwendin û kewata rê û şûnê di berdewam bîn. Yanî heç ku bêjin we bivêt beşdarî bikin, we nevêt beşdarî bikin em dê hikûmeta xwe bi rabigehînin. Ya ev ê jî boçûna min devîtin Kurda Eger her çend e jêr fişareka derekî, wek min gotî jêr fişara melefê emnî ke Iraq ya rûberûy helweşandinekê dibîtin, helweşandina wê jî dergeh vekiriye bo hemî sînaryo ye. Rengê ew sînaryo jî hindekê ji we ne di berjewendiyê xelkê Kurdistanê de. Bi taybet jî eger em wisa lêk deynê ve rast e ev e 22 sal e, 23 sal e ke em ê hikûmranî li Herêma Kurdistanê dikin. Lê hêşta pêgehê me yê aborî ne di wê qonaxê de ke em bişê xwe li ser pê di xwe bigirîn. Pêgehê me yê leşkerî ne tû asî de ke em bişê rûberûy metirsiyeka mezin a derekî bibît ev e. Derekî bibîn. Bi hindî jî bi dîtina min ev e jêr mehlefeka yê emnî. Zêdebarî wêrê jêr badekeka diya dewlî ke fişarê di Emrîka ser me bîne em jî wekû Kurd xwe wisa danin ke em hevpeyman in gel hêzên em em hevpeyman in gel welatekî wekî Wîlayetên Êgirtî li Emrîka her ji 91 were û paşî piştî hingî 2003 were rastewxwe Herêma Kurdistanê yan jî hêzên Pêşmergehê Kurdistan wek hevpeyman gel hêzên Emrîka di pêşrewiyê de bîne bo rizgarkirina Iraqê ji diktatoriyeta Sedam Husênî de. Ji jêr van her du fişara dîtina min em neçar kirîn ku em beşdariyê bikin û bo qonaxekê. Ew hêvî û ew armancên me jî me da em bi qonaxekê dîr bixîne ve beşdar bibî. Lê evê jî em ji bîr nekin bi rastî pêgehê me ê di Iraqê de zeîf hate li qelem dan, zeîf hate dîtin. Bi hindê jî eke tu niha jî sehkeyê yanî me Kurda eger hidûdê 65 kursiya hebin lê eke tu berê xwe de gelek cudahiya me nîne li gel Sunniya bi jimara kursiya. Lê di berê xwe de ye Sunniya heft wezaret bû 80 me Kurda sê wezaret bû 14 û 80 nehatine êklakirin. Ew bernameyê şandê danûstankarê Kurdî seredana Bexda kirî û ke projeyek vê hebîye wekû projeyekê givaştinker li ser serokê hikûmetê çaverêkirî ku postê serokatiya hikûmetê wergirtin wî serdemê de berêz Heyder Ebadî ji wana jî vegerandina budçê û dana moçên yên fermanberên Herêma Kurdistanê çekkirina pêşmergehî mîzaniya pêşmergehî evê cîbecîkirina mada 140 evê tenê me hemî çarçovê dariştinekê de nav reşnivîsê projê hikûmeta Ebadî de me cihê wan kir û ew proje jî bi dîtina min ne projeyekê gelekî zengîn e, ne projeyeke tu astî de ku aramiyekê bide te xelkê Kurdistanê kewate hemî ew daxwaz dît me ê xelkê Kurdistanê di bernamê Ebadî de xwe dîtine ve ke muxabinî ve çawa xwe di bernamê Ebadî de dîtin xwe beriyane hejî di 19 xalan de xwe di bernamê Malikî jî de dîtine ve lê hîç ronahiyek nedît û me dî ji roj bi roj jê bûne girift bûne asteng navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê û navbeyna hikûmeta Malikî de. Bi hindê bi rastî eger Kurd bo vê qonaxa bihêj de pêdaçûnekê siyaseta xwe dane ke esûsa lêk deme ve taybet jî serokatiya herêmê helayet kirîn derbarey serederîkirinê gel gel melefê siyasî di xelkê Kurdistanê. Çawa peywendîdar bîtin gel siyaseta ji derve, çi jî ewa peywendîdar bît gel çareserkirina pirsên xelkê Kurdistanê gel hikûmeteke hikûmeta Iraqê. Devî serokatiya herêmê pêdaçûnê siyaseta xwe de bikete ve ez gelek lêk deme ve ke muxabinî ve kanên ew rawêjkarê siyasî ew ê neşên pêşbîniya du heyva jî bikin bo serokatiya herêmê ke me dît hemî pêşbîniyet wa muxabin pêşbîniyet xelet derketin, pêşbîniyet pêçewane derketin. Wekîl dihî berêz Fuad Hisênî rastewxwe got ev 4 sal em Tirkiye gelekin ciwan nimûne pêşan didin ke piştevanê xelkê Kurdistanê lê ew ê roj em me pêwîstî pê hebî Tirkiye pişta xwe da me. Ev helene heva helene siyasetê de ke debîtin serokatiya Herêma Kurdistanê serkirdatiya Kurd qonaxa bihê da pê de çûnê siyaseta xwe de bike ke dîtina min kete gelek hela da rûberû wêrî bû ke ev rike em hikûmetê jî de beyne girêdan ve carê beşdariyê te de bikin lê eger tu pirsê pirsyarê ji du hawlatiya jî bikey dîtina min her du digeh jî pêtînin beramberî beşdariya me di hikûmeta Ebadî de. Belê peywendiyek gel me da belê keke Barzan. Alo merhaba. Serçavê min keke Barzan fermo. چۆنی کاک باشی؟ Gelek sax bî tu çawanî؟ بەخێرهاتنی کاک عەلی هۆرەماری دەکەم وە دەستخۆشی لێ دەکەم جێگری مەڵبەندی چواری بادینان کە ڕوونکردنەوەکانی زۆر جوان بوو پڕ پێشی خۆی بوو و دەتوانم بڵێم کاک عەلی زۆر بە گرنگی وە خاڵە گرنگەکانی باس کرد و تیشکی سەر ئەو خاڵانەی کە کورد پێویستە لە بەرنامەی داهاتوو خۆی کاری لەسەر بکا و کاک عەلیش یەکێکە لەو کەسانەی کە من نزیکەوە دەیناسم باڵوێستە جوان و کەسایەتە گرنگەکان ناسراوە لە هەموو پرسێک وەڵامێکی خۆی پێیە ئەوە جێگای دەستخۆشیە پزیشکی ڕۆشنبیرە. بەلێ کاکە بارزان تا وە من سێ پرسیارم لە مامۆستا عەلی بەلێ مامۆستا عەلی هۆرەماری هەبوو ئەگەر زەحمەت نەبێ. بەلێ پرسیار یەکەمم ئایا دەتوانرێت بڵێین حکوومەتی عەبادی دەستی سیدەرەکی هەیە کە بۆ ئەوەی ئەو داواکاریانەی کورد جێبەجێ نەکا ئەجندایەکی تر لە پشتەوەیتی؟ بەلێ. پرسیارێکی ترم لە مامۆستا عەلی هۆرەماری هەیە ئایا ئەگەر بەم شێوازە وەکو حکوومەتەکانی تر وەکو حکوومەتی نووری مالیکی بەردەوام بوو حکوومەتەکەی عەبادی ئایا کورد پێویستە گرنگترین خاڵ گرنگترین هەنگاو چی بێ؟ بەلێ. پرسیارێکی ترم ئەگەر ئەرک نەبێ. بەلێ. پرسیارەکەم مامۆستا عەلی ئەوەیە ئایا کورد بەو 19 خاڵیە دەتوانێت چەند خاڵی تیادا جێبەجێ بکات؟ بەلێ. و تا چەند توانرا هەماهەنگیەک بۆ هەماهەنگی دروست بکرێ، ئەو هەماهەنگیە داخوازیەکانی گەلی کورد داخوازیەکانی گەلی کورد جێبەجێ دەکات. بەلێ کاکە بارزان زۆر سپاس بۆ تە کو توش هەولێرێ دگەل مە دەبووی. مامۆستا وەکی جەنابتە بەرینو کە ئشارەت پێدای کو بەشداریە مە ئەڤ جارە دە حکوومەتا عێراقێ دە بەشداریەکا ڕەڤک بوو. دیدناتە لەسەر چ بنەما کوردان پشکداری دە حکوومەتا عێراقێ دا کریە؟ من گوت یعنی براستی ما ما هیچ ڕێکە کادی بژاردە کادی بەردەست نەما. تایبەت ژی ئەو ئەگەر ئەم پیچەکێ ڤەگەرینەڤە بەری بویەرێن ێن هەیڤا شەش ژی کە ئەم الگەل عراقێ گەهشتنە قۆناغەکا گەلەکا مەترسیدار تایبەت ژی پشتی بڕینا بوجل هەرێما کوردستانێ هناردەکردنا نەفتێ و مە نەفت وەکو مەلەفێکی سیاسی دانە یاسین بەری کو ئەم وەکو مەلەفێکی ئابووری سەرە دەریل گەل بکەین یان ژی مە بادەکا ئابووریە خەلکی کوردستانێ و ژیانا خەلکی کوردستانێ گەلەکێ بهەند وەرنەگرت مە پتر سەرەدەریکردنا مە بادەکا نەفتێ دا سەرەدەریکردنەکا سیاسی بی کەنکە ژی ڕاستەوخۆ وەزیرێ سامان سروشتی وەکو مەلەفێکی سیاسی دەتەن یاسین کە دیتنا من وە هەنی ژی هەڵایەکێ سیاسی دەبیتە بەرژەوەندی خەلکیت قۆناغا یەکیتە لبەرچاو بیتن یعنی ئەو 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 هەڵەیەت کو سەرکرداتیا کورد بەری هنگی کەتنە بەر تایبەت ژی لڤێ دومایکێ مەلەفێک هاتە ئازراندن مخابنی ڤە ژی ئەز سوالێ بدەم وەکی بو گەرمکردنا یا جهادێ ئەو ژی ڕیفراندۆم و ڕاگەهاندنا سەربەخۆیا کوردستانێ کە وە خوه بخو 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 ژی بدیتنا من ژ ئالیێ سیاسەتێ ڤە لازاتیا گەلەکا پێ ڤە دیار بوو بێی کو تە سازیێت خو بەرهەڤ کربن بێی تە خو بەرهەڤ کربی ژ ئالیێ عەسکەری ڤە ژ ئالیێ ئابووری ڤە ژ ئالیێ زاتی ڤە کە تە گوتارەکا سیاسیە ئێ گرتیە هێوی ژ ئالیێ بابەتی ڤە کە تە پاڵپشتیەکا نێڤدەولەتی بو ڤێ ڕاگەهاندنێ دروست کربیتن ئەم بین وێرەدا گەفال وێ چەندێ بکەین کە ئەم دێ دەولەتا خو ڕاگەهێنێ ئەڤ دیتنا من وێ تەنێ هەمی بونە هوکارە کە هەندەک نیڤ دوستێن مە الگەل نەیارێ مە ببنە چەپەرەکێ لدژی مە کە دیتنا من وە هەنێ ژی سیاسەتێ دا هەڵایەکا دی بوو ئەم نەچار کرین کە مە هیچ بژاردەیەکا دی لبەردانینە یان دەبیتن ئەم تەحەمولا داهاتیێ بهێت ژی دا بکەین کە ئەگەر مە هات و چوو دەولەتا خو ڕاگەهاند کە مە دیت نزیکترین کەسێ مە هەڤدژیاتیا خو بو مە ڕاگەهاند نزیکترین شریکێ مە ئەد عراقێ دە هەڤدژیا خو بو مە ڕاگەهاند دوستێ مە یێ دیر ئەمریکا و ئوروپا ئاماژە کرنا وێ چەندێل دامە یان ئاموژگاریە وێ چەندێل کەرم لگەل مە کرن کە ئەم لەزاتیەت ڤێ بریارێ دا نەکەینەڤە کەواتە یان دەبیتن ئەم دەولەتە خو ڕابگەهێنین و تەحەمولا داهاتیێ وێ بکەین یان ژی ئەم بین بەشداریە وێ بەشداریە خو ئەد عراقا عراق دە جارەکا دی دوبارە بکەینەڤە نابەرە هەر دوکا دە سەرکردایەتیە کورد بدیتنا من گەهشتە وێ قەناعەتێ کە مە ئەد قۆناغا چووی دا مە گەلەک هەڵەیەت کرین مە سەرەدەریکردنەکە هەڵا کری کە دەبیتن ئەم بو ڤێ قۆناغی خو بەرهەڤ کەین جارەکا دی ڕەوشل عراقێ ئەم جارەکا دی دوبارە وەکی هەر جار عراقێکێ دە هاریکار بین ڕەوشا سیاسیل عراقێ دە ئارام بکەینەڤە شنیکا جارەکا دی دوبارە سەحکەینە ئەو خەونێت سەرکردایەتیا کورد ئاڤا کرین ئەو ستراتیژیە دە سەرکردایەتیا کورد یا درێژخایەن دروست کری ئەم جارەکا دی بوێ قۆناغێ شور بکەینەڤە بەندێ مە هیچ بژاردەکا دی لبەر نەبوو ژ غەیری وێرێ کە جارەکا ی دەبیت ئەم بەشداریەت عراقێ دا بکەین لێ مخابنێ شینا وێژی کو بەشداریە مە بەشداریەکا بهێز بیتن ئە سو ساڵێک دەمەڤە مخابن بەشداریە مە بەشداریەکا یا زەعیف بویە تنێ ژی توێرەدا کە ئەم هاتین تنێ ال دەمژمێر دومایکی سەرکردایەتیا کورد الگەل شاندێ دانوستاندکار برینتە خارێ ب ئامادەبوونا نوینەرێ ویلایەتێن ئێگرتی ئامادەبوونا نوینەرێ نەتەوێن ئێگرتی و ئەمریکا شینی کە ئەم بیر لوێرێ بکەینەوێ کە ئەم بانەکی بدانین ئەم دێ چاوە سەرەدەری الگەل حکوومەتە عەبادی. بەلێ پەیوەندیەکە دیت گەل مەدایە کەکێ خەیری سلێمانیە بەلێ کەکێ خەیری. ئەلو ئێڤار باش. باشتر و خۆشتر. ئێ خێرهاتنا کاک عەلی مستەفا. سپاس. بەلێ. ئێ بڕاستی کاک عەلی مستەفا بابەتەکی باش حازران بابەتێ دەولەتا کوردی سەربەخۆیا کوردستانی. بەلێ. بڕاستی ژی ئەو سەربەخۆیا کوردستانی ئەتنێ پرۆپاگەندە هەندەک لایەنێ سیاسی بوو ئەو لایەنێ سیاسی ژی دەمەکی دە کە دژایەتیا ڕۆژاڤا بکەن دژایەتیا باکوور بکەن پێشمەرگەی وانە شنگال باز ددن نکارن شنگالێ بپارێزن ئیرە مزاجی و بێ ئەدەبی سەر شنگالێ بکەن بەحسا دەولەت بوونا کوردی بکەن بڕاستی تشتەکی نە ئاوا. Wezaretî Peywendî Kurda Bexda yanî sepan petayê Kurda ye. Belê. Zanî çima Kurdan hemû xwe kiriye destê kesekî de ew kes rêzê nayne navê wî nabînin. Ew kes tiştekî siyasetê nizane. 4 sal e neftê firoşiye Tirkiye. Belê. 4 sal e neftê firoşiye Tirkiye. Îro dîjê Tirkiye dostê Kurdanî ne. Ên hemû zanin zarok zanin Tirkiye ne dostê Kurdan. Serok Apo rêberekî Kurda li zîndanê Tirka de ev 15 sala bernadin dîjê Tirkiye ne dostê Kurda. Peyv ne peyveke. Em hemû zanin dostê te ne dostê Kurda vê rêxistinê vîrusa. Sebaretî Malikî Ibadî çi cewazî nêva wan de nîne. Her şîaya û herî jî hevpeymaniya niştîmanî û xetayê Kurda bûn. Kurda gotin peywendiyên me û Malikî ne baş bûn. Xetayê Kurda bûn. Wextê Kurd nefta xwe bifiroşê vê xelkê Kurdistanê zanîbê çilî neftê tê. Ne wê neftê ji dîleka 100,000 bermîlê bide 50,000 bide Tirkan û Tirkan jî ser dijatî kirina xwe û bi rastî destxweşiyên Kak Elî Mistefa dikim sê çar caran ser telefona ez dibînim peyva wî gelekî peyveka baş e. Layanekî Partî Demokratî Kurdistan ez ê navê wê jî bîjim. Ştingal firotiye û Ştingal bar daye û Partiya Karkerê Kurdistanê gerîlayên me hatîne cayê Şingalê li demekî de dîsa ez bîjê gerîlayeke ser cayê Şingalê nîne. Rojekê jê gerîlayeke ser cayê Şingalê nîne. Roja dî ez bîjê gerîla lan cayê Şingalê azad bin. Ev rastî wexti ser ve çi wextê ser ve birna xelkê xwe ser ve nake. Xelk siyasî bûye, xelk şareza bûye. Ew demê ser ve çû hizbeke siyasî navê kesekî bêbije Êzidî Kurdê de Êzidî bila ne Kurd bin, Êzidî bila Ereb bin. Êzidî xelkê Kurdistanê ne têr nayê têziya bifiroşî serkaziya bidî. Roja nîro serkaziya de û pêşmergê din bazdan heta niha Êzidî û Êzidî nizat. Êzidî ji vî tiştî têr bûn. Û destxweşiyê we tim û gelek memnûn. Belê zor spas bo te kekê Xeyrî. Mamosta eger em bihêne ser pisyara kekê Barzan gotî dîtina te destekê derekê digel hikûmeta Ebadî heye ku daxwazên Kurda bi cih neyînît. Ez nabêjim destekê derekiyê li gel Ebadî bûne cîbecîkirina daxwaziyên Kurda. Belku mirov wisa lê dê aya cudahiya kesatiya Ebadî çi cudayî heye li gel kesatiya Malikî ke serkirdatiya Kurd gelek rij bû li ser vêrê ke mumkin nîne em di hikûmetê de xwe bibîne ve eger berêz Malikî serkêşiya wê hikûmetê bikete. Wek çawa min destpêkê jî gotî pirsa me berdewam li gel Iraqê ez helayekê de dibînim ve eger beşdarîkirina me em li ser wî binyatî bîtin aya kîj post girîngên di Iraqê de. Beşdariya me beşdariyeke siyasî ye. Girifta me kêşa me ne li ser çavê kesekî diyarîkiriye wekî çawa mixabinî ve Kurd ketine di wê helayê de ke berdewam cenabê Mam Celal amojgeriya serkirdatiya Kurd da ke debîtin em hemî hêkê xwe nekeyne salka yek pêkhateyekî ta çi şîe bî çi sunne bîtin. Û em serederiyê li gel serûçava nekeyn. Em serederiyê gel bernameyê wî wê hikûmetê de bikin. Aya ew bername me çi zamanat hene ku ew bername dê te cîbecî kirin. Bi hende jî Ebadî ez xwe geşbîn nînim pê çendê ku Ebadî alternatîfekê yê berjewendiya Kurda da bîtin bo Malikî belku renge her du ji êk bêderê ji êk kaniyê avê vedixwin ji êk bêderê xarna bo tê teve wekû êk jî bîr dikeneve û çarçov êk hizbekê jî de xwe dibîneve xwe em gelekî dîr nebînin her du berêz Ebadî û berêz Malikî her du êk hizb da xwe dibîneve kev jî hizb dawe ye. Kewate eger em hîvî û armancê xwe pê çendê ve girê deyneve ke Ebadî darekê sihriyê ve hey bo çareserkirina pirsên me dîtina min em helaka geleka mezin da dijîn û em xewneka geleka ya dirêj da nivistîne ew henê geleka xelet e. Çi ew dî hene çi zamanet hene ku dê pirsên me çareser kirin dîtina min zamanet tenê ew e serkirdatiya Kurd li xwe bizêvirite ve biryarê xwe bizêvirite ve helwîstê xwe bizêvirite ve serederiyê gel berjewendiyê xelkê Kurdistanê bike serederiyê êdî çarçovê de nekete ve kanê aya ew postê tenê yanî yek ji wan wezareta derve 8 sala dev serkirdekê Kurd bû. Lê eger pirsekê em ji xwe bikeyne ve aya îstîntacê wan 8 sala bû me ku Kurd çi bû? Yani kîrê wezareta derve berevanî ji pirsa xelkê Kurdistanê kiriye. Sipasalar 8 sala de sipasalarek bû. Lê giriftaş hemî mezintir ew e ku em ji Herêma Kurdistanê bêjinê Pêşmergê Herêma Kurdistanê çek vênîne. Yan jî mûçeyê Pêşmergê Herêma Kurdistanê berawird ber takekê yan jî yekeyekê ya serbaziyê di Iraqê de her nayête hejmartin kirin. Kewata qazanca me di wêrê de çi bî ev e? Bendê ez nabînim fişar belku fişar her derdorê Ebadî ye, her hizba Ebadî ye, her pêkhatê dewrûberê Ebadî ye ke bi dîtina min dê rêgir bêtin nihe jî renge ew ew banê hatiye danan ke sê heyva de dawakariyê di Kurda bêne cêbecêkirin ke di pirsyara duhê de jî wekî her kekê Berzan jî îmaje pê daye aye yanî çi heye ku em Kurd berdewamiyê dê deyn an nadin me banekê danay gel daxwaziyê dixwe ew jî sê heyv in sê heyv wekî taqîkirineyek bi hikûmeta Ebadî aye dê li wan pirsêt helawîstî bi xwe kete xwe dan dê çareser bîtin ji wana jî wekî niyazpakiyek ke bi zîtirîn dem Budce Herêma Kurdistanê mûçeyê yê Herêma Kurdistanê ke mixabinî ve jî ez dibêjim her şnikeye diyar e ke Ebadî bi xwe bi xwe jî tên bi cêbecêkirina cêbecêkirina vê jî bi xeletiyeka Kurda zirke heta nike bi diristî wezîrê xwe yê darayî bû min destnîşan nekiriye. Belê, peywendiyeka dît gel me de ye kekê Mihemed ji Duhokê ye. Belê kekê Mihemed. Elo êvar baş. Baştir û xweştir. Xêra Mamoste Elî destxweşiyê le dikim bo babetê hewe. Zor spas. Min du sê pirsiyarek hebûn wala li Seydayê Elî eger pitir rûnkirinê bide tê. Ya yekê weke em bînîn ku li ser astê nîvdewletî bi taybet piştî hêrişên çekdarên DAIŞ bo ser Herêma Kurdistanê piştevaniyeka zêdetir ya nîvdewletî bo Herêma Kurdistanê dirust bûye. Renge di 20 û çend salên borî de ku wekû wekû vê vî demî serkirdên Ewropî bi welatên Ewropî û cîhanê seredana Herêma Kurdistanê nekiribî, piştevaniya Herêma Kurdistanê nekiribî. Lê gel vê piştevaniya pihêz ya nîvdewletî de em bînîn pêgehê Kurdan li Herêmê gelek lawaz bû. Kurd gelek lawazî çûne Bexda. Aya hokarên vê lawaziyê yanî şirûveya Seydê Elî çi ye bo vê lawaziyê? Çilayekê ve piştevaniyeka pihêztir ya nîvdewletî, çilayekê dî ve lawaziya û ji destdana destkeftên Bexda. Pirsiyara duyê li demê borî bi demê Serok Mam Celal ku Serokkomara Iraqê li Bexda em bînîn her nakokiyeka di navbera Sunne û Şîeyan de, di navbera Kurd û Sunne de, di navbera serkirdeyên siyasiyên Iraqê de mala Mam Celal bû cihê cihê helkirina her kêşeyeka siyasî. Renge Herêma Kurdistanê bû cihê vehewandina di layenên nakok mala Mam Celal bû lê evrûke hikmeta Ebadî Me dît ku li ser şaşên ragihandina ku hate pêkînan ku her hesabek jî bo Kurdan nekir. Aya hûkarê vê Seydê Elî bû çi zixm dikeve? Mesel ku çi hesab bo Kurdan nekir xwe heta xwe ji helwîstê Kurdan jî negirt ka aya dê pişikdariyê di hikmetê de bikin yan ne. Aya eve nazivrîteve bo pêgehê siyasiyê Mam Celal ku ev rûke me kesayetiyek ne ne li ser gorapana Iraqê û ne li ser ya Kurdistanê ku cihê cenabê Mam Celal bigirîtin. Bo komkirina hemî layenan û çareserkirina hemî arîşan û destxweşiyê li hatiye. Belê, zor spas bo te kekê Mihemed ku tu ji Duhokê digel me de bûyî. Mamosta li vêrê hege em bîne ciyawaziya Ebadiyan, Malikiyan her serkirdekî Kurda ciyawazî dê çi bît eg bo Kurdan bi taybetî ege her serkirdekê Ereban vî postî werbigirîtin? Min got ez hîç ciyawaziyekê nabînim. Yanî tu eger Ebadî, Malikî bi Ebadî biguhorî. Hîç geşbînî û ronahiyekê ez tê de nabînim. Eger ji xwe Ebadî jî tu bi serkirdekê Sinne jî biguhorî, dîtina min dîsa ez hîç geşbîniyekê tê de nabînim ev e. Ji ber ku prosa siyasî li Iraqê ya ketiye derwazeyeke gelekî siqet de. Take take derkeftin dîtina min ji van aloziyê Iraqê ew bûye ku Li 2005ê Berêz Joe Biden pêşniyaza sê herêman kir. Ji bo take rêkek bîtin bişên Iraq ew nakokî ke eke tu nakokiyet yet Şîa û Sunna lêk diheve renge nakokiyet wa barabtirê nakokiyet mezhebî ne. Ew nakokiyetî tenê êd mêjûyê de gelekê dikîrin, geleka estem e, geleka bi zehmet e ku tu wan nakokiyê tenê çareser bike. Nakokiyet me li gel Iraqê Mixabinî ve jî me dîsan serkirdatiya Kurd vê rê helayek da kir ke me bivê nevêtin pêkhatê Şîe pêkhateyekî zorîne ye. 65 sedê ji xelkê Iraqê. Xelkekî Şîe mezheb e. Şîe li gel Herêma Kurdistanê em çarçovê cografiyetê de em nabîne sinorê têk. Tenê eger çend kîlometreka de nebêtin ew jî li Xaneqîn û wê deverê de. Belku sinêrê me bi dirêjiya sinorê me ji aliyê cografî ve li gel Siniya de em têne girêdan. Mixabin em ketine di bereyekî de, di cebheyekî de li gel Şîa û em li gel Siniya nêzîkî êk bîn ew jî di vê siyaseta hela de ke li qonaxa bihê de em dê tûşî gelek girftan bîn, dê tûşî cedeleka geleka mezin bîn heta em şên wê pirsa axê ya navbeyna me û wan de çareser bikeyne be. Bi endê jî ez dibêjim yanî te take rêk bo qurtalbûna hemî xelkê Iraqê bi her sê pêkhateya ve ke dîtina min e Sinî jî beşdarîkirina wan boçî di Iraqê de li vê qonaxa hendeya metirsîdar de gelekî bi sanahî ket. Ji ber ku sê çarket axa ya Sinîya nike ne destê Sinîya de ne. Destê grûpekî terorîstî ne ke hîç dan pê danekê. Ne bi desthilata Sinîya diket, ne ne bi hîç hêzeka ya ya Sinîya diketin yan partiyeka Sinîya diketin di wê deverê de ve. Bi hindê jî dîtina min neçariya Sinîya jî ya tê de heyî beşdarî di hikûmet yan jî eke tu lêk deve ew rewşa nalebara ya alûs li dimayekê Di berjewendiya lîsta zorîne yan berjewendiya şîa de hate xwarê ve ke kurd jî neçar bin beşdariyê di hikûmetê de bikin, eger her çende mafê wan jî yan jî xastiyê wan jî di wê hikûmetê de ne di wê astê de bin ke îklaker bêne çareserkirin. Sinnî jî neçarî ve ji bo wê re hem biçin beşdariyekê di hikûmetê de bikin bi layê kêm ew deverê ku sê çarikê deverê wan destê wan bi xwe de nemayne Ketine destê grûpekî terorîstî metirsîdar de bi palpiştiya hikûmeta bihê de bi layê kêm yan palpiştiya nîvdewletî û palpiştiya Herêma Kurdistanê careke di ev dever bi zivir nav başê wa xwe ve bi layê kêm du mayekê ji de bi dîtina min ew jî digihiştine wê rastiyê ke baştirîn çareserkirin bo pirsê tenê weko lasayiyek xwe nêzîkirinek bo Herêma Kurdistanê ew jî bibine xweyê xwe herêmeka ya cuda herêmeka Federal ew jî herême kesî nêbît. Lê dîsan girifta me hingî dû serdemî de girifta axê dê me hebîtin ke nike jî ez gelek geşbîn nînim Ebadî wekî em çawa dixwazîn lê tenê me karteka heyî destî de ew karte henê debît kurd gelekî bi hişyare ne serê derê li gel biketin û wê kartê jî ji dest xwe nedit wekî çawa me kartê dî ji dest xwe dayn ew jî nevekêşana hêzên pêşmerge ye li wan devero yan wan bajêrkên ku çarçovê made 140 de bêne çareserkirin û hikûmeta Iraqê yan hêzên leşkerî Iraqê xwe li ber sengê hêzên terorîstiyên DAIŞ negirt û hemî radestî wan bûn. Nihe xweşbextane pişkeka geleka zor destên pêşmergeyî dane. Ev e karteke destê me de debît em vê kartê ji dest xwe nedenî hêzên pêşmergeyê neyêne vekêşin wekû çawa Parlemanê Kurdistanê jî biryar li ser daye wekû çawa Serokatiya Herêmê jî biryar li ser daye ke hêzên pêşmergeyê nehêne vekêşan. Em take karteke bo cêbecêkirina mada 140 ke du qonax not sedê cêbecê bîne lê qonaxa dimayekî qonaxa rapirsî ya wan devera aye ew deverê tenê dixul gel Iraqê di rapirsiyê de li qelem de yan jî gel Herêma Kurdistanê bi dîtina me ev e tenê take karteke destê me de em debîtin ew ê kartê ji dest xwe nede. Mamosta eger em bêne ser pirsiyarê Kak Mihemedî îşaret hinde ku piştî hatina çekdarên terorîst yên DAIŞ piştevaniyên gelekî baş nîvdewletî bo Herêma Kurdistanê hatin. Aya pirsiyara wî li vêrê ew bû boçî Kurd pêgehekê lawaz beşdarî di hikûmeta nû ya Iraqê de kir? Em hemî zanin yanî beşdariya ya nîvdewletî, beşdariya Emrîka taybet jî ku renge yekem hêza ye ku palpiştî piştevaniya xwe diyar kirî me dît yanî Fransa bû lê piştengî bi hêz Emrîka jî hate li ser xetê û zorbeya welatê yê di Ewropa jî hatine ser xetê ku palpiştiya ya hêzên pêşmergeyê bikin. Dîtina min ewa palpiştî piştevaniya hinê di xala êkê de ewdiyekê de xwe dibîne, di xalekê de xwe dibîne. Ew jî berjewendiyê Netewên Êgirtî, berjewendiyê Emrîka, berjewendiyê zorbeya wan welatê tenê paytextê Herêma Kurdistanê ketine di metirsiyê de. Berfirehbûna vî grûpê henê yê terorîstiyê berfireh û nêzîkbûn bi ragihandina armanca xwe ew jî dewleteka xîlafeka îslamî ye ji Bîladê Şam heta dûrgehiyê Iraqê û li başûrê Iraqê de bi kotahî bînî teve. Gihiştine xalekê de ke debîte ew grûpe henê grûpekî metirsîdar e debîtin ew grûpe henê ji nav biçîtin. Em çend rûyekî dê lê bideyne ve yanî hem ji rûyekî ve palpiştiyeke bo Herêma Kurdistanê lê ji rûyekê dî ve jî debît em ji bîr neke nike Herêma Kurdistanê, Hêzên Pêşmergehê Kurdistanê bereyekê rastewxwe ye. Gel dewleteka îslamî, dewleteka terorîstî yan dewleteka hêzên terorîstî ke renge vêrê bibîte gorepana ji navbirina grûpê terorîstî DAIŞ ke evê tenê jî bi dîtina min renge derhavê jî dixwêt metirsî jî hebin. Yanî dûr nîne ew henê ji aliyê bersingirtina bereyî ve DAIŞ ji nav biçîtin lê ji aliyê dî ve ji teqandin û peqandin û rewanekirina xelkekê terorist renge derhavê jî divê bo qonaxeka dî li ser Herêma Kurdistanê bibîne ve eve debîtin pirsekî jî bîtin bo aletê beringarî û aletê asayîşa Herêma Kurdistanê ke debîtin wan bûyerê tenê hestiyar hişyar bîtin. Lê ew palpiştiya henê ya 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 Ewropa ya Emrîka palpiştiyeka dîsan ya duser e. Yanî ji rûyekî ve pirçekirina piştevaniya hêzên pêşmergehê Kurdistanê ve lê ji aliyê dî ve jî palpiştiya me ye yan jî givaştineke fişareke li ser Herêma Kurdistanê ke biçîtin pişikdariyê di hikûmeta ya Ebadî de bike. Yanî em nekevîne di wê helê de careke dî wisa lêk deyne ve ke palpiştiya van welatên Ewropayê ji bo wê rê ku em sibehî zîtir cidabûnê bixwazîn. Dibît Kurd ser vê pirsê gelekî bi hîrkatî bi rawestîtin, gelekî bi dûrbînî bi rawestîtin, gelekî bi şilayê xelkekî bi spor û yê akademî ve ewê pirsa hinê bi helsengînît. Em nekevîne di wê heleya mêjûyî de wekî çawa me hemî berjewendiyê xwe û hêkê xwe kirine siyaseta ya Erdoganê de lê wê roje em muhtacî Erdoganî jî bûn, Erdoganî pişte wan. Her ke nemaş ku me li qonaxa bihê jî de me sîver û lozan nedîtî. Yanî çawa di wî dewleta henê de sîver rûyekê geş da xelkê Kurdistanê ke armancê di xelkê Kurdistanê li ber demê çareser kirine, nê me dît jî her di wî welatê de lozan pê li hemî wan xal û bendên yên sîver da û nehêla yek ji xalê wê tenê jî ronahiyê bibînte ve. Ew siyaseta henê ya berdewam e, dirêjiyek e. Heta evro ke, ke evro ke gehişte qonaxekê Tirkiye beşdariyê di hevpeymaniyekê de naketin li dijî DAIŞ. Belku roj bi rojê ew nihîniyê berçav bin ke Tirkiye rastexwe serederiyê li gel serkirdê DAIŞ ket weku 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 mucahid û li nexweşxanê xwe çareser ketin, çekê wan hate dîtin, paşmayê çekê wan hate dîtin ve bendê dîtina min ew palpiştiya ya ya Ewropa, palpiştiya Emrîka jî debît em hent wergirîn. Ê di wê xalê de mifay jî bikin ew e ku li gel berjewendiyê di xelkê Kurdistanê de diguncîtin. Lê ev e meha nede ku em lezatiyê li hindek biryarê di xwedî de bikin wekî çawa me li berê yan hejî de me lezatiyek lê kir û derha wê jî di wê yan jî encamê di wê bi xerabî ve bû li xelkê Kurdistanê zivirî. Belê. Mamosta Kak Mihemedî behs li hindê jî kir ku piraniya nakokiyên li Iraqê ser de li mala heval Mam Celal hatine çareserkirin. Aya eger çi ne ku ev roke hikûmeta Ebadî her çi hesab ji bo Kurdan nekir? Me bivê nevêt yanî li gel rêzên me helbet Serokkomar evro jî Berêz Fuad Masûm kesekê ber çav û ber niyas û Mêjû temena xwe hemî ê biyavê siyasetê yê derbas kirî û taybet jî ewal peywendî pirsên Iraqê ve ke ji 2003 vere Birêz Fuad Masûm e ku Serokkomar niha jî berdewam e li Iraqê de û renge gelek ji wan pirsê tenê yê aşnayeka baş li ser hebîtin. Lê dîsan jî dîtina min gelek geleka estem e careka dî karîzmayeke wekî cenabê Mam Celal peyda bibîte ve ke min gelek li bîr e Berêz Fuad Masûmî gelek cara gotî her pirseka di nav pêkhatê di Iraqê de digehîte qonaxeka ya ya aloz de her amadebûna cenabê Mam Celalî hokarek bû ke 50 sedê ew girifta henê nermatiyekî bi xwe ve dît, ronahiyekî bi xwe ve dît û asûyê çareserkirinê gelekî bi sanahî diyar bûne ve. Bi endê jî cenabê Mam Celal renge cihê vehewandineka hemî ew xelkekê zulumlêkirî be. Ez li nêzîk gelekê pê agehdar bûme ke renge şevane xelkê Sinnî penav bo cenabê Mam Celalî bir ke eger cenabê Mam Celalî tu nebî renge pêkhatê Şîe dê me hemiya daîrîtin. Her nefsa şevê de pêkhatê Şîe tenne der cenabê Mam Celalî, cenabê Mam Celalî eger te zimanê diyalogê li gel Sinniya nebîtin renge Sinnî em wisa li qelem deyne ve ke hemî der ew peywendîdar bi Şîe hemî dibîne grûpê têroristî gel de pêkhatê diyet yet keme netewe keme ayîn wekû mesîhî wekû hemî pêkhatê dî bendê jî kesatiya Mam Celal cihekê vehewandandinê bû cihekê aram bû ke hemî ew xelkê ji aliyê siyasî ve jî tore lê dema. Li rûniştina cenabê Mam Celalê xir vedibûneve bi dîtina min wekû avaka sar vêta tate xarê ke dergehek bû şêt wan pirsê tenê hemiyê çareser kirin. Niha Ebadî xwe bi xwe jî da wekû mezinahiyet siyasetê da êd bo çêbîn. Mezinahiyet bo çêbîn ke di vî serdemî de êd Iraqeke hindeya aloz de take kesek bîtin ku bişêtin bibîte enternatîf bo Malikî, take kesek bîtin ke şansê bûyera siyasî, şansê seqayê siyasî, şansekî bidete Ebadî ke Emrîka jî palpiştiyê biketin, civakî nêvdewletî jî palpiştiyê biketin. Tenanet ew siniyet heta ku dihî amade nebûn li gel pêkhatişin Şîe bi rîn nexwarê, ev rêke bi sipasî ve biçin gel bi rîn nexwarê. Me dît jî yanî pêkhînana hikûmetê de ke gorey hemî pêşbîniya hikûmeta Ebadî debît nehatiba pêkhînan lê me dît seqayekî siyasî hate dirustkirin û di wextê xwe de beriya heyva wî temam bête temamkirin hikûmeta xwe ragihand. Belê. Bi dîtina te mamosta eger nûke heval Mam Celal di gorepana siyasî de ba Ebadî de şêt hosta Kurda piştguh ve avêjît? Ez bêjim eger cenabê Mam Celalî şiyanê cimûcûlkirinê û livandinê heva, veqetiyan û yan jî nedana heşt heyvê tê budca Herêma Kurdistanê bi xwe bi xwe net ma. Yanî em hemî zanîn Mam Celalî kesek nimûne bû. Yanî kesek wisa bûye ke hemî gava rûniştina wî li gel Malikî, gel her kesekî bi dûmahêkî nedat eger destkeftek li bo xelkê Kurdistanê destxwe neyînava. Eger destkeftek bo aramkirina rewşa siyasî li Iraqê de destxwe neyînava. Bi endê jî eger Mam Celal li wê giyanê yê saxlem de heba, ez teweqe dikim min ez wê dikim ke ev girifte, ev kêşe nedigeştine vê qonaxa hindeya aloz û ya metirsîdar. Bi dîtina te mamosta ta çend givaştinên nîvdewletî hebûyne ku Kurd û serkirdayetê Kurdî neçar kiribî piştgdariyê di hikûmeta nû ya Iraqê de bikin? Gelek hebûne. Yanî min got eger gelek nebana jî serkirdayetiya Kurd li van du heyvê çûyî de gelek dirûşm bilind kirin, gelek dirûşm ragihandin ke me alternatîfek jî danabî. Eger hat û çû Malikî daxwazî me cêbecê neketin, me hindek pêngav biryar li ser danabî ke yek ji wana jî yasaya ya rapirsiyê û ya hilbijartina jî derkekeve bi xwe bi xwe jî destpêkek bû yan jî dirustkirina zemîneyekê bû bo rapirsiyekê û ragihandina dewletekê. Lê ew seqaya henê di berjewendiya me de nehate xwarê, ew seqaya henê li gorey hez û armancên me de nehate xwarê. Bi hindî jî ew ê tenê bi dîtina min layanê wê yê nerînî ew bû ke fişarek li ser me bête diristkirin, givaştinek li ser me bête diristkirin gel dostên me, gel hevpeymanên me ke me hîç bijardeyeka dî nîne, tenê ew bijarde nebît ke em biçîn beşdariyê di hikûmeta Ebadî de bikin û careka dî em biçîn Iraqê bixîne ser rêjka wê ya caran. Tenê me di vê qonaxê de renge me banekê danay ew jî ew e Sê heyva de eger hikûmeta ya Ebadî ew daxwazî me yê Kurda berçav wernegirtin, çareser nekirin, renge hingî serkirdatiya Kurd bi zivrê te ev mala xwe û li mala xwe de bi dîtina min renge ew heval yan ew hevpeyman yê di rêniştina ragihandina hikûmetê de jî digel me rêniştîn ji wana jî Emrîka ji wêna ji letewê dê girtiye renge hingî palpiştiya me bikin ke mafekê rewa ye. Madem Ebadî wekû Malikî te'enet kir ê necîbecêkirina daxwazî di Kurd de, ev rike mafekê me yê sirûştî ye, ke hemî gava jî her mafekê me yê sirûştî ye. Lê ew zemîne wî serdemî de renge zemîneyeke harîkartir bîtin. Piştî me şansek jî daye Ebadî, sê heyva de lê çareser kirin hingî em bişên ew stratejiyeta me bi xwe dane rabigihînin û kar li ser bikin. Mamosta eger em sehkeyînê sune ta radekê lawaz in, lê eger çi ne Destkeftên wan di hikûmeta nû ya Iraqê de evrûke di bilindtir in. Ji ber ku rengê me hindek ji baca wê çendê jî dabîtin ke fişareka Emrîka bo beşdarîkirineka Sinnî ya. Yanî mixabinî ve ez bêjim wekî çawa min li destpêkê jî gotî, li pêkînana hikûmeta Malikî de cihê Hewlêr pêgehekî gelekî bi hêz bû. Hemî hêzên yên ku beşdar bin û ne beşdar bin wekû xêrxwaz di hikûmeta Iraqê de take penagehek qesta Hewlêrê kirin ku Kurda beşdarî pê bikin di hikûmeta Malikî de. Lê mixabinî di vêrê de. Me rengekê pişkeka wê çendê ka da ke li ser ser berjewendiyên me, li ser hisaba me bo beşdarîkirineka Sinnî ye. Em wekû Kurd pişkekê ji arma pişkekê ji armancê xwe ji dest bidin ji bo wê re tenê Sinnî careka dî beşdar be di hikûmetê de. Bendê jî bi dîtina min ew jî Her di zivir te fêrê ke me Kurda neşiya weko pêwîst em kar de xwe bi kar bînîn ji bo beşdarîkirineka Sinniya di Iraqê de renge li wê re dihate xwarin em weko Kurd tenazilê ji hindek mafê xwe bikin yan ji hindek kursiyê xwe yanî bo nimûneke tu lêk deve xwe kursiyê Parlemanê navbeyna me û Sinniya gelek kursî yanî rêjeka zor nîne navbeyna me û wan de. Eger Sinnî li 70 û çend kursîka ke pêk bên lê evrûke heft Heft wezaret bû heşt wezaretê li ber dikevin. Lê Kurda 65 kursiyêka berev zêdetir sê wezaret bû çar wezaretayê pêk dihatin. Ew wezareta jî her çend e wek min gotî ez ne li gel wêrê me ke şerê me li ser dê kîş post li ber Kurda kevît beramberî wêrê ku beşdariya me wekû Kurd beşdariyeka siyasî ye, beşdariya me Kurd wekû wêrê ye ka dê em çawa şeyin bernameyê hikûmetê rêkê xîn û banekê bo danîn dîf armancê ku Xelkê Kurdistanê di çawa yê necîbe jî kirin lê mixabinî vedî berê Xwedayê beramberî wêrê da ke ji wana jî wezaretê yê yê giring li ber war kevin. Ji bilî wêrê ku postê serokê perlemanî ber war ket, cêgirê serokatiya serokê hikûmet jî ber wan ket. Lê wezareta navxwe jî her ber wan ket. Eke tu beramber bikey, barawir bikey gel ew postên ber Kurda kevin gelek gelekî dikê min. Eve jî wê digehênî din ke Fişareke Amerîka li ser me bîye wekû Kurd, palpiştiyek jî bîye bo Sinniye tenê bo beşdarîkirina wan di hikûmeta Ebadî de. Mamosta ew destkeftên Evrûke dayne dest Sunna tu nabînî ku li ser hisaba Kurdan e? Helbet min got yanî eger tu berawirdiya kursîka bikey me gelek cudahî yan ew roja kursiya em gelek li dîr êk û du nînî. Lê li ser ser vî binyatî ku devî Sunnî beşdar bibiken û vê neqlê Sinniya dîtina min her çend bi neçarî ve jî ew jî beşdar bibin ji bo wê rê axa wan ne destê wan de ye. Ji bo wê rê ew jî li sibehiya bihêtin herêma xwe rabigehînin. Lê ewan ew kartên destê wan de ciwanê bi kar înan. Ew kartên destê wan de bi cihê xwe de bi kar înan mixabinî ve ew rexneya heyke serkirdatiya Kurd neşiya kartê xwe bi livînîtin. Leşiya kartê xwe cimocolê pê biketin Ka kîj kart dilkengî bi kar dîn berjewendiya Kurdan de, belku berova jî em hatîn me gelek lêdwan dan, ew lêdwanê tenê renge gelekî ji dostên me jî tore kirin, gelekî ji cîranên me jî tore kirin ku li cihê wêrê bên palpiştî û piştevaniya me bikin, ketine li ser hêlê ku fişar û guvaştinê li ser me bikin, kel dûmahîkê de bêşik destkeftên yê Sinniya di hikûmeta ya Ebadî de zêdetir in. Leşkerê yê Iraqê yan jî ew deverê Sinniya ketine li jêr pê û kontrola hêzên DAIŞ de, lê hêzên pêşmergeyê heta niha renge jimareka mezin ya qurbanî dane û şehîdan dabîtin, bişêt wan û deverê tenê parêzîtin, bibîte penagehekê gelekî aram ke evrûke zêdetir ji milyon penabera di nav Iraqê de evrûke nav Herêma Kurdistanê de hatine vehewandandin. Yanî bo nimûne yek ji wan aya tu 800,000 mirov li wan bajêrkê tenê di Iraqê nav Herêma Kurdistanê de vehenî, tu neşê evê bike kartek li ser hikûmeta Malikî di serdemê xwe de ke ev penabere neyê di Herêma Kurdistanê ne, ji derve Herêma Kurdistanê ne, ev penabere jî xêrê diwêrîne ku aletê te yê serbazî neşiya xwe li ber singê hêzên yên terorîstên DAIŞ bigirîtin, penageheke Herêma Kurdistanê qest kirî lê mixabin me wekû pêwîst neşiya em ê kartê bi kar bînîn ke me neşiya em moçê du mang du heyvêt yê di fermanberê Herêma Kurdistanê jî de hikûmeta Malikî wî serdemî de bistînî. Belê. Mamosta layanên siyasî yên Kurdî ta çi rade di hevreî bûn sebaret pişikdariya Kurdan di hikûmeta Iraqê de? Serkirdatiya Kurd li destpêkê şandekê danistankar pêk hînabû. Serkirdatiya Kurd bi qenaeta min rengê ez vê xaleka ya ya erênî dizanim ke bo serederîkirina direngwext li gel rewşa siyasî di Iraqê de serkirdatiya Kurd gehişte wê qenaetê yan wê baweriyê ke debît beşdariyê tê de biketin. Bendê de min nedîtin vêrê de cîwaziyeka bîr û baweran hebîye, cîwaziyeka bîr û raya hebîye aya beşdariyê bikin an beşdariyê nekin. Çunku me çi bijardeyê dî li def nebîn. Eger me bijarde dî helbijardba renge Herêma Kurdistanê gihiştba yanî qonaxeka geleka ya aloztir ya metirsîdartir ku me neşiyaba me dît jî yanî van heşt heyvê çûyî de niha ya bîye karekê yê cihgirtî ke mûçên fermanberên Herêma Kurdistanê devîtin 60 roja derbas bibin ta mûçên Herêma Kurdistanê bêne dan. Bi endê jî bi dîtina min serkirdayetiya Kurd li vê qonaxê de rêkê xist ke hemî pêk ve yek deng bin, yek ra bin. Tenê ew hêzên yê ku kursî di perlemanê de nebîtin renge rexna wê çendê hebîtin ke serkirdatiya yan jî şandê danûstankar pirs bi wan nehatiye kirin ayê em beşdarî di hikûmeta Ebadî de bikin yan Ebadî de nekin lê dîsan ev e nabîte mayê wêrê ke cudahiyeka dît û bûçona heyî beşdarîkirinê de bo beşdarîkirinê dîtina min serkirdatiya siyasiya Kurd hemî Haw re'î bûn ke beşdarî di hikûmeta Ebadî de bikin. Mamosta heta çi rade divêt Kurd geşbîn ji vê hikûmetê derbareyî wan kêşeyên heta nû ke nehatîne çareserkirin û mayîne helawîstî? Em di tu xal de geşbî bin ke serkirdatiya Kurd pêdaçûnekê di siyaseta xwe de biket. Wek çawa me gotî yanî ew siyaseta ku ew rawêjkarên nêt ku du heyva neşin pîşbîniya Rûyayeka siyasî bikin aya derdorê Herêma Kurdistanê yan seqayê siyasî di navbeyna pêkhatê yêt yêt Iraqê de ke neşêtin pêşbîniya du heyva biket renge dê derhawêjê tu yêt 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 xirab jî bo Herêma Kurdistanê zivrin nebe. Bi endê jî bi dîtina min devîtin ke serkirdatiya siyasiya Kurd Pêdaçûnekê ê helayên xwe de biketeve. Ew stratejiyeta tête danan stratejiyeka dîrhavêj bîtin, lezê biryarêt xwe daneketeve, xwe bigirît, li gel fişar ê xistin. Helbet devîtin berdewam serkirdatiya Kurd, berdewam perlemantarê Kurd li Bexda kar di fişar tê ê xistinê, kar di fişar serkirdinê li gel hikûmeta Malikî bi kar bînin. Me banekê danay, lê di wî banê sê heyvî de eger hat û çû Ebadî ew xal yan jî ew maf ew armanc jî me destnîşan kirîn ke devî bêne cêbecêkirin. Eger cêbecê neket, dîtina min devî serkirdatiya Kurd li wan sê heyva de paşkêşiyê neke deve careka dî. Me biryareka day, piştî sê heyvê dî devî em xwe bibîne xudan xwe di wê biryarê. Eger em bi wê biryarê de serkeftî nebin dîtina min careka dî Bi zivrî nav baweşê Iraqê de rengê em li beramberî dostên xwe jî, beramberî hevpeymanên xwe jî de li xwedan helwîstê revok û lawaz bî. Belê mamosta eger bi kurtî bersiva min bideyît pirseka hosa ya giring de bû çî serokê herêmê pişikdarî di kombûnê de nekir? Serokatiya herêmê bi dîtina min eger du salek de neve ke şandê danistankar Ji aliyê hemî hêzên siyasî hat bi pêkînan. Bi nûneratî û serkêşiya endamekê Mekteba Siyasî ya Partî û bi beşdariya cêgirê serokê partî ke beşdarîkirina Birêz Nêçîrvan Barzanî ê di wê rûniştina ya li Debaşan de wekû cêgirê serokê partî bûye û amadebûna dîsan serkirdeyekê dî ke ew jî Birêz Newşêrwan bûye. Bi endê jî bi dîtina min Tenê ez wê xalê de bînme ve ke renge rûyeka berçav li gel xwe biribîtin cêgirê serokê yê partî û ez navegirme wêrê ke ewa enê jî dîtineka dî de lêk deyne ve ke di pirsên gelekî giring de serokê herêmê di wan pirsa de yê xayî be. Cêgirê serokê yê partî li wêrê bûye û Ew temsîla siyaseta wê partiyê dike. Belê, Elî Mistefa cêgirê berpirsê Malbendê Çarê Rêkxistina Duhok zor spas bo te û dubare tu bi xêr hatî bo êvara Badînan. Gelek spas, hîn jî serkeftî be. Belê bîneran li vêrê jî em dihêne dumahiya bernameyê xwe yê evro ta bernameyekê dî û babetekê dî Xwedê harîkar û piştevanê me hemiya bîte bi xatira hev e.